Piştî 29 rojan ji destpêka operasyona rizgarkirina herêma Minbicê hêzên Encumana Leşkerî ya Minbicê bi piştgiriya Hêza Sûriya Demokratîk Hesedê deverên stratejîk li hewrdora navenda bajarê Minbicê kontrol kirin. Li aliyê Rojavayê bajêr piştî ku taxa El Şerî'a hat kontrolkirin şervan ber bi ortaya bajêr ve meşiyan û niha li qada Seb'a Behrat pevçûnên dijwar diqewimin. Li aliyê Başûr jî berî 2 rojan aş û debûyê gênim hatin kontrolkirin. û ji sedî heştiyê ji bajêr ketin bin derbeyên şervanan ji ber ku debûyê gênim bilind e. Her wiha li Rojhilatê bajêr taxa Esediyê hat kontrolkirin û pevçûn ketin nav kolanan. Navbera em Siwamayê Minbicê û navbera merkeza orta bajêr 2 kilometre. Yani merkeza Minbic dedî muhafazaka yani ne ew ya mentiqê bixwe lê bes hema ew muhafazaka mezin e. Pir xendeq kolan dibûn, mayîn çan dibûn. تدی عربی تقریبا هیرو شاندن جی دخواستن دسو ایریش بکن مسام هجی قط کردن وانا دخواستن هیرو یعنی او نازانم مرنه که ایریش بکنه ده همان دمن گو شروان ایریش سر چکدارین داعش دکن شرکی دن درد کوه هوله او جی رزگار کرنا سیویل منبجه ای گو دباجیر دا آسیمانی درێکن جودا جودا سیڤیل هەوڵ دەدەن di کەریدۆرên têne vekirin ji aliyê şervanan da xwe ji nav destên Daişê xelas bikin û bikên deverên rizgarkirî. Lê çekdarên Daişê li ser riya wan mayînan diçînin ji bo wan di bajêr da bihêlin û di encama teqîna mayînan da bi dehan sîvîl jiyana xweş dest dan û gelek jî birîndar bûn. Ew sîvîl ji nexweşxaneya Kobanî ra tên veguhistin. داعش هاتن داما ببن باجير لي مرد كر امي جفر دركتنا ماينك بمدى تقية و قلك مالبات كشتن باوي من خوشكي من خالين من قلك مالبات مرن ام دريا خدا بونو يكسر ماين بمدى تقية يه رفيا و يه ماي دناف داما Operasyona rizgarkirina Minbicê dewam dike û şerê nav tax û kolanan dest pê kir. Ta niha bi dehan gundên herêma Minbicê hatin rizgarkirin û tenê navenda bajarê Minbicê maye ku operasyon bi dawî bibe. Lê asîbûna sîvîlan di nav bajêr da û çandina mayînan ji aliyê Daişê ve kontrolkirina bajêr derengî dixîne. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, Minbic.